Em wekî Desteya Perwerdê Bakur û Rojhilatê Sûriyê me hewldanê xwe yî destpêkê jî bi hemahengiyekî bi UNICEFê re ji bo ku em yanî tensîqek, kar û xebatek bi Wezareta Perwerdeya ya Sûriyê re çêbibe. Destpêk rastî jî UNICEFê rolekî pir girîng lîst ji bo ku ew her du alî bigihên hevdu wek karekî an em bêjin civînekî iftiradî online çêbû. Tê de jî gelek xal hatin nîqaşkirin, belkî li ser asta Sûriyê bi giştî jî xwendekarên îro cuda cuda bi minhacên cuda jî di hundirê Sûriyê de hene ji ber koçberên ê ku hene. Ji gelek deveran jî dihatin aliyên Sûriyê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî. Hem jî proseya ezmûnên navîn û amadayî yanî refê neh û bekeloryayê yê bi minhacê Şamê gelek xalên di jî hatin nîqaşkirin. Paşê gelek peyam di navbera me û Wezareta Perwerdeya Sûriyê çêbû heta ku vexwendina fermî ku wekî Şandeya Bakur û Rojhilatê Sûriyê ya Desteya Perwerdê here Şamê û hûn gişî dizanin di 13 û 14 Nîsanê de jî şande çû û bi wezaretê re bi her du rojan nîqaş hatin kirin û ser gelek xalan wekî me diyar kiriye lê yan esasî Ya bingehîn ew xala ku ezmûna ezmûnên neh û bekeloryayê wê Minhacê Şamê ji ber ku bi sala ye van xwendekara ev xwendin berdewam kiriye, rast e rejîma Be'sê hate rûxandin, ya Şamê ya demikî hatiye li ser desthilatê lê di encamê de ev xwendekar gerek van ezmûnê xwe pêşkêş bikin û bi hêsanî, bi rehetî, bi tenduristî.